Orkestraya bi navê Opera La Scala ya navdar ya ji Milanoyê bo muzîkvanan bangek bi videoyê diyar kiriye da ku roja yekşemê li serenserê İtalyayê tevlî wan bin û di gel wan cejna Paskalya anko îster ya doktor û hemşîran pîroz bikin. 64 muzîkvanên ji Filarmonika della Scala ji bo ku peyamê tomar bikin amûrên xwe hildane û ji mirovan xwestine ku gohê xwe bidin ev strana orkestrayê û roja yekşema Paskalyayê ji malên xwe tevlî wan bibin û bi hevra bi amûrên muzîkê Peckel Bills kenin lê bixin. Kesên ku nikarin amûrekî lêxin tê xwestin ku strana orkestrayê ya pêş tomarkirî lêxin da ku beşdarî ev banga çalakiyê bibin ku ev çalakî ne tenê bo karmendên bijîşkî lê bo her kesê ku hewceyê alîkariyê ye. İtalya yekem demokrasiya rojavayê bû ku vîrusa koronayê gelek zirar daye û li İtalyayê ji her dewletî pirtirin mirin ji ber vê vîrusê pêk hatiye.